چەند پێزانینێک دۆ پرۆژێ هەژماری من تا ڕۆژە 13 مەهانی ساڵە 2024 وەک دەستپێشخەریە بەڕێز مەسروع بارزانانی بوو سەرۆکوەزیرە هەرێمە کوردستانê ku dest pêke bil 2023 û divêtin 2024 bidumahî bêt an ku hemî fermanberên mîrî yên hikûmî li Herêma Kurdistanê dibine xudanê hejmarê min an ku karteka benqî dê boyê te drûstkirinê û dişêtin parê xwe موچê xwe şêwazekê rasta rast ji 1200 amîrên rakêşana pareyê an ku ATM meşîna seraserê Kurdistanê parê xwe rakêşin û kar bînin bu her fermanberekî hejmarê min dête girêdanê pirêka êk ji van benqin hene yê diyar kirî pot bîtin benqedî jî bejdar bin lê prosesa henê da paşa rojê da gelek xizmetguzarî bê beramberin wekî durustkirina hejmarê min rêvebirina hejmarê min her wisa prosesa rakêşana lîsta xercî û moçe û dahatê te li ser accountê te eger te moçê xwe rakêşa pirêka cihazê rakêşana para an ku ATM meşîn yê her banka te ya bê beramber e belê te parê xwe û moçê xwe rakêşa bi cihazekê dî rakêşana amîra an ku bankeka ciyawaz pirêja 4000 dêş moçê te ê te birînê wek emûle bu banka dî an ku banka ciyawaz ji banka te an ku eger moçê te 500,000 bît û te parê xwe rakêşa pirêka ATM meşînekî bankeka dî bez dê 2000 dînar hesaba te nexware bo vê prosesa henê wek emûle li banka ciyawaztir ji banka te ev karta henê dihê te ji batin karteka nîvdewletî an ku di dişê gelek tişta bi şêwazê online bikirî rast pirêka mobayla xwe û ev kirîna hene hemî di pêşçavê te bît an ku pêzanî te kirînê dêne ser mobayla te û dê zanî te çi kiriye û bi çendê te kiriye û mangane di prosesa wê hemî pêşçavê te bît her wisa tu dişê pare bo hindekê dî hinêrî an jî firê bikey pirêka mobayla xwe çinkî ev karta henê karteka nîvdewletî ye an ku jimarên evê karta henê 16 jimareyî ye paşa rojê da tu dişê gelek karedî vê karta henê bikey tu dişê qerzekî werbigirî pirêka karta henê tu dişê silfekî werbigirî pirêka karta henê û dişê gelek karindî yê darayî bi xwe cêbecê bikey pirêka karta hejmarî min